Kenîseya Miryem el Ezrayne li Zaxo ku êk ji wan kenîseyên Kiristiyanên li sinorê qeza Zaxo ye ku hejmara Kiristiyanên li evî bajêrî nêzîkî 2000 xêzanan e. Diyar e hemû li du taxên Zaxo belav bûyne ew jî taxê Kêste û taxê Nesara ye. Bêjin diyar e ev e her kesekê diêtin ji vî şemaşeyê Parçeyeka nanî wergirit û şemalkek jî dige destê kiçekê de bo hindê yanî wekû ronahiyekê her kesek bêtin wê parça biçûk ya nanî dixutin berev dumahîkê ve rêwresm berev dumahîkê ve çi ji ber hindê bêjin di nava gişt kenîseyên sinorê qeza Zaxo ev rêwresma hatine ribtinê. Li du gundên Zaxo ne bi ku ji ber şer û aloziyan neşiyan bêjin li gundên xwe evan rêwresman bi rê ve bibin. Ji ber hindê pitiriya Kiristiyanan li sinorê evê qezayê li van du taxên amaje pê kirî bêjin belav bûyne. Emîr Goge êk ji wan kesên Kiristiyan e li sinorê qeza Zaxo. Da bizanîn Cudahiya evê şevê digel deverên dîtir yên Iraqê bo we çi bû? Pelkefta cejna jidaykbûna Pêxemberê me Îsa aleyhîsselam pîrozbahiya hemî xelkê xwe pêşekî li Kurdistanê û li Iraqê û li hemî cîhanê dikin. Hêvîdar in hemî rojê me cejn û xweşî bin. Umêda me jî ew bî ku çawa ev cejne em li Kurdistanê tu dibînî vî nîva şevê, Vî nîva şevê em ev xelke çawa cejnê dixwe, ev cejna xwe dikin bi xweşî û bi aramî û bi aştiyê. Umêdewar in hemî deverê dî ev îda xwe teben ji ber ev aloziyê bi taybetî li Bexda û li cihê dî ev nexweşiyê wan e xelkê me neşiyan bi şevê teben van merasîma bi şevê bikin. Tenya li Kurdistanê ev merasîmê te têne encamdan. Spêdê dê çawa bi rê ve çi? Ekîd merasîmê tu me wekî em zanin dê piştî nivêjê seharê em pêşwaziya xelkê xwe dikin wek ku çunke ev kulturê me yê pêkve jiyanê li Kurdistanî yê bi hezaran sal e dê pêşwaziya xelkê kin li malê hemî xelk diçin îda yek û du wek ku her sal wek ku her car ekîd teb'en em wek ku dibînin wez'ê xelkê me wez'ê deverê Roj bo rojê bi taybetî li Kurdistanê roj bo rojê berev xweştiyê tu bînî ev merasîmê te roj sal bo salê bi rengekî xweştir û ciwantir wê birêve çin. Zor spas bo te. Me dît li dorên her qeşekê nêzîkî sîh şemaşe ne. Her kes yanî divê bibe şemaşe. Çi merc hene? Mercê ewilî lazim luxetî bizanit, luxeta kildaniyê ya dêrê xwe. Lazim e luxetî bizanit ewilî da bişê tê bit şemaşe. Vêca ez xwe bo min taybet ez bi çîkatî were yanî ji 2011 dehê were min ev tiştê yanî ez hatim dêrê gelek wextê ez biçîk vêca min luxet dixwend heta ez bîm şemaşe. Her wisa bo hemiya. Fikirya wan yanî merc e ku emrê xwe çend bin, ji çend salî dest pê kin. Çunku fikirya wan me dît li dewrûberên qeşeyê genc bû. Na na adî ye. Bes hema ji pitir pitir yanî ji hemî xelkê yanî ji biçîkatî were dibin şemaşe. Bes me gelek hebîn jî rastî mezin bîn nûke li dewletê Ewropa ne, ne li vêrê ne hazir in. Bes nûke me hindek hene dêrê de jî yanî piçek baş in yanî ne wisa mezin in baş in. Piştî çi qonax her kesekê şemaşeyê vê bidqeşe, xwendine çawa bêjin dê xwe gihînte wê qonax? Manê şemaşe sê tebeqe ne. Vêca tebeqa siyê wextê bigehet wêrê. Vêca ew bi keyfa xwe ye. Eger divêt bi xwe jinê bînet, dê dê bi xwe jinê înet. Bes eger viya bid qeşe jî dirist e. Bes eger bî qeşeyê dî neşê bi xwe jinê. Vêca ji qonaxa siyê çêdibit bi xwe çi dê ewê dî li Erbîlê Hewlêrê heye. Dêr dêre li wêrê vêca wêrê telîmê dikin heft sale ye. Pênc sale felsefe û lahût e. Vêca wê teelimînin heta bibe tewîdî qeşe. Dest xweş bo te. Belê, diyar e li sinorê qeza Zaxo bêjin li sercem ewan kenîsan ku ewên di nava senterî de bêjin şeva Christmas, şeva rêwresmên Christmas bi rê ve birin û diyar e jî li gundên dewrûberan jî ku Zaxo sê nahiyên dewrûberan jî xwe vedigirîtin. Li her sê nahiyan û li komelgehên wê jî ev şeve bi rê ve çû.